Bi navê xwe û bi navê malbata xwe û bi navê Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye spasiya her kesê ku ev çar roj e li vir amade dibin, taybet nûnerên partiyên siyasî Kurdî yên Rojava taybet Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye, xelkê me yên sivîl li kampa û li bajarê Hewlêrê û dorûberê wê. Spasîk taybet bo cenabê Wezîrê Berê yê Navxwe û nûnerê Mekteba Serok Nêçîrvan Berzanî yê niha ku duhî li vir amade bî saet 4:30 û amadebûna xwe da xuyakirin ku em amade ne ku rewşa Mistêsim Gemûr ya tunduristî mualece bikin û çi li ser me dikelifê em amade ne û em ê xizmet bikin û ez spasiya wî dikim bi navê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye û bi navê malbatê jî spasîk germ jê re. Bavê min sala 1942 dayik bûye li gundê Endîwerê. Li sala 57ê têkilî rêzên Partî Demokratî Kurdistanê Sûrî bûye. Ji wê demê ve heta wekî roja îro wek malbat em kurê wê rêbazê û kurê wê xetê ne û dergehê me tim vekirî bî ji pêşmergeyên şoreşa Îlûl û Gulanê re heta wekî niha jî wê mînê vekirî û xizmeta rêbaza kurdayetiyê dikin ji ber çimku gor nêrînê me wek malbat jî wek partî jî ev rêbaz cihê hêvî û omîda miletê Kurd e li her çar parçê Kurdistanê.